Ji welatê şînê ber bi cûtmeyê ve baskên perisandî bûn min çi sermiyan hebe. Tu dihatî ji nav refên kewên birîndar. Di çavên te de xweliya şevbaya xemê, di singa min de bêhna pizirkên zarokatiyê ku ti kes ne dermanê xwe bû. Yek ji nişkê ve radibû, berçavka xwe dişikand, rûyê xwe dimerisand. Asoya li pişt kolanan veşartî gazî dikir ji deşteke bêser û binî dilîland û wî bajarê bi zimanekî din honandî qesta parsûyên min ên kêrkirî dikir. Xizanî ku dînê evînê ye, li ber rawestiyan ji hev derdixist birû û bişangên me. Tu dihatî, mîna ti kes ji ti kesî hez nekiribe, mîna ti kes ji ti kesî ji ti kesî. Min hestek dimeyand ku jê re bibêjim evîn mîna şemamûka dardekirî xemgîn. Kolanên Enqere tijî dibûn bi ezirgana te û kefa destê min bi ramûsanên te. Elewiyên şevê bûn em, qulingên demê bûn. Me ti fikarek tune bû ji rojê. Te stran digotin bi kirmanckîya xwe ya fireh, çerx û sema digeriya li dor porê te. Kurahiyek, avek, xewne rojek û li şûna simbêlên min bîranînên kitanî. Çi dibêjin, belkî tiştek nabêjin bo xortaniya min a bi du zermemikên te xwêdayî. Ji bo xatirê qehweyan û parqan here, here bibîne wê jûra bi pênûsa min beriqî. Bibîne ku çi miriyekî çeleng bûm. Teliyayî li ber tîrên gewrebozan. Qîzînên serdevraketî, bûrwarên Straîl, kevne feodalîteya li ber şevê ketî. Şaşiya bi kevne havînekê re paldayî ku eşq jiyan bû bo min. Lê telafat li cem te. Niha çi bikim? Çavikek li dûrabeke şikestî nayê, dûkela çermê te li ser lêvan. Êvar bihesibîne çûyîna ewran berê min. Her li ku be bêje çûyîn, bêje çûyîn çi peyveke dirêj e. Bêje tûşî tiştan bûm, bi gelek tiştan dizanim, gelekî cemidîm piştî xewnê. Bi rikeke demode di orkestraya qelebalixê de kemaneke ji heddê xwe derketî, lê ax nîne ji dilpaqî zêdetir min. Ebayek bi min re diaxive şûna birîna min jî. Navê min bibihîze gava dergistiyan demê dizîn bi navranên xwe yên qurefûkî. Bizanibe dilê min bal e li ser dilê min ku çi mêr bûm gava peyvên te radiketin. Te ji hemû şibakeyan li min dinihêrî, min birînek di bîr dianî, nizanim di singa kê de. Ketîbûm, meêşîne siya çûkên êşiyayî. Min xerîbiya xwe dikir li quncê demê. Ne hatina şevê bûm ez, ne sotina gulê bûm, mehrûm û qewirî ji paxila derfetekê. Ji şerbikên çembişkestî diçirisî ûrana şevê. Straneke zîz li pey trênê dixulxulî. Weke yekî sebra xwe bi aşkirinê nayne qurre bûm. Ax çûyîn, çûyîn çiqasî li min tê. Li pey şûpa derwêşên hevçex dibînim ku têra ax ji xortaniya min a seridî. Ji qulingên malên tarî, ji kujînekên qeşemgirtî hatim bi ser şanikên te ve. Tu nizanî ey evîn çawa li destê te dipirsin peyvên ji kevnedestanan pengizî. Bayê geliyên dûr li ser eniya min dilîst di ziriya leylana asoyeke girover. Li dûr min hevalên kuştî û dayox, ax ku kurdînî nifira sedsala zikreş bû êdî. Ka bibêje çi bû ya ji lêvên te nebarî, ma min jî evînek nebe piştî saxmayînekê. Xahîz, xeterok û dilmayî me. Nizanim çi me li kolanên gewr ên bajarên radayî. Man di dilê çûkekî de tiştên te nedayî min ku dilekî sar û ava li hevrazê aşekî bûn. Nîvco me, neyarê xwe me li pey şopa xwe me ku ji xwîna şirikî dinasim. Di pala şeveke ji şevanî paştir gava xewnekê dibînim di xewna xwe de. Dipelişe rabirdûyek li pey min mîna hespên serberdayî nedîtî, nebînayî. Kul malê mala xwe me, salixdana çîroka xwe me ku wa ji bîr dikî li deverekê. Gava pelên dîroka çûngan dinivîsin li ber derazînka demsalê serî tewandin. Rabe! Bide nava qehweyan, tê kevne minekê bibînî di hinavê dûxana zelal de. Kovana xwe tamişkî, kesera xwe ji rêzê, rûyê xwe bi gûzanên koxe şatî. A ji kofik û peykerên ecêbmayî navekî xwe tune li ber destarê şînê ku ne bajarê min bû. Piştî heşkestinê vederiyam ser sê prensîbên şoreşê. Bide pey a zehmettir berpala xwe li ti deverê xweş neke û biqere. Here.